Tamam. Qeyd dest pê kir. Eva dersa me ya 50 û çenda ye? 53. Dersa 53 ya cemaat binivîsînin. Ku îro çendê me ye em ê jî binivîsînin. Ket Îro 4 heval mamoste. Okey, 4 avril 2020. Cours numéro cours numéro 53 53 53 Cours numéro 53. Voilà. Ok. Baş. Ana di ewê de tiştê ku em hîn bûn yanî me got ê min heye esas dersa me ji wê derê dest pê kir. Me got îşte sadurê min heye jê 100 euro, jê une maison, jê un immeuble, jê j'ai beaucoup de livres, J'ai j'ai beaucoup d'amis. J'ai beaucoup d'amis. Tu as combien d'amis? Tu as combien de livres? Tu as yan jî ta t'as combien d'argent? Me digot t'as quel âge? T'as quel âge? Tu çend salî? Mesela em viya jî hîn bûn. Ev fiîla hebûnê fiîlekî zaf muhîm e. Fransî viya bo gelek tişta bi kar tîne. Em vana gişka hîn bûn. Ya em hatin ewê, em hatin ez birçî me jê faim, jê soif, ja me got êşa min heye j'ai mal, j'ai mal au dos, j'ai mal aux pieds, j'ai mal au ventre, j'ai mal à la tête, j'ai mal aux dents, j'ai mal au pied, mal au pied. Em vana gişka hîn bûn. Ja em anha em anha dîsa dîsa em dewam dikin. Em dîsa ser vê ewê dewam dikin lê vê carê em ê ser ewana bisekinin. Ewana. Heta na mesela em ana zanin bêjin çend mesela bêjin çend hevalên we hene. Mesela em dikarin bêjin em ça em ê ça bêjin çend hevalên we hene. Mesela bêjin du sê kes hene em ji wana dipirsin em bêjin çend hevalên we hene. Em ê çawa bêjin? Ê wan vous bûne? Vous, erê, vous ye. Rast. Vous. Vous combien d'amis? Vous, vous avez combien d'amis? Vous avez combien d'amis? Vous avez combien d'amis? Berê xwe bidinê. Mesela em ê ana çi bikin zanî? Em ê ser va du tişta bisekinin. Vous ji ber ku vous em cana hevalê me tevê hev dikin em ê ser vous yê bisekinin û ewana her duya em ê ana bibînin. Ana j'ai tê mana ê min heye. Tu as ê te heye. Il a ê wî heye. Elle a A wê heye. A wê heye yan jî ê wê heye. Kurmancî de her du jî dibe. A wê ê wê heye. Ê me heye em çawa dibêjin? On a. On a. Aynen ê me heye. Ku me got ê we heye em ê bêjin vous avez. Vous avez. Vous avez. Voilà. Ê we heye. Pardon, min vous avez xelet nivîsî. Cardim binivîsînim. Vous avez. Ê we heye. Ya em ê bêjin ê wan heye. Ê wan. Ê wan heye em ê bêjin ils ont. Ê wan heye. Ils ont. Xwendina wî jî ils ont. Birayeke bêje ils ont. Ils ont. Ils ont. Ils ont. Ils ont. Ils ont. Ils ont beaucoup d'amis. Ils ont beaucoup d'amis. Ils ont beaucoup d'argent. Ils ont beaucoup d'argent. Ils ont beaucoup d'argent. Ils ont mal au ventre. Ils ont mal au ventre. Ez çi dibêjim? Ez dibêjim zikê wa dêşê. Sê çar Zikê kes wan hene. dêşe. Te re dibêjim wala dibê Mistefa zikê wana dêşê. Min got hevalê wana gelek in. Ils ont beaucoup d'amis. Min got perê wana gelek in. Ils ont beaucoup d'argent. Yani em dibêjin behsa em behsa wana dikin. Baş e. Ja gava ku me got vous avez ê we. Em behsa we dikim. Du sê kes em dibêjim hevalên we hene. Mesela em bêjin hûn sê kesan ji we dipirsin ez dibêjim hevalên we hene. Vous avez des amis. Vous avez des amis. Hevalên we hene. İca di vir de tiştê ku ez serê bisekinim ya herî muhîm ji min re çi ye? Vous avez ye. Çima ji me re muhîm e vous avez? Çimkî gava ku ez cihê resmî de bim, ez yekî nas re bim, yekî ne nas re bim, wê mirik ji min re nebêje ta combien d'enfants. Wê nebêje ta combien d'enfants. Ancak hevalekî min ji min re bêje. Ne wisa? Me viya gotibû. Ta combien d'enfants? Tu as combien d'enfants? Eva tê çi maneyê Emre Kaya? Ta combien d'enfants? Çend hevalê te heye? Çi? Çend zarokê te hene? Te got des enfants na te got de les amis. Me got jî, me nivîsî jî, me got tanko. Çend zarokê te hene dibê mamoste? He pardon. Çend hev zarokê te heye tê wî anamê. Aynen. Çend zarokên te hene? Çend hev zarokê te hene? Ana, cimet. Berê xwe bidinê. Ana yekî ku ez bêjim ez û Mistefa em hevalê hev in. Mistefa dikare ji min re bêje Firat ta combien d'enfants? Wisa ta combien d'enfants? Çend zarokê te hene? Dikare ji min re bêje. Gava ku ez çûme cihekî resmî jinikê mesela em bêjin nikare ji min re bêje ta combien d'enfants. Divê ji min re bêje vous. Divê ji min re bêje çend bêje monsieur çend zarokên we hene. Zanî çimkî min nas nake bêje min re wisa bêje. Bêje çend zarokên we hene. Wê çawa bêje? Wê çawa vî pirsê ha bike? Vous avez des enfants. Des enfants. Em dikarin eger na em ku em bêjin cewaba min we cewaba min tam neda. Eger tu bêjî vous avez des enfants ev tê meneya zarokên te zarokên we hene. Lê min çi got? Min got Combien vous avez des enfants? Combien vous avez des enfants? Rast? Vous avez combien des enfants? Okay. Cemaat, acele neke. Combien vous avez d'enfants? Çê dibe lê em vî formula bikar neynin. Em bêjin combien ya em bêjin combien d'enfants ev vana ji hev naqetin. Dem me berê got. Ego em vana ji hev neqetin. Combien d'enfants? Mamoste biborîne ez we birê nakim. Ha? Ego çi? Mustafa? Ha Mustafa tu ne merê te bi hevalê xwe re qise kir bawer kir. Me got combien d'enfants, combien d'amis, combien de livres, combien d'argent, combien d'immeubles, combien d'avocats, çend hev avokat, çend hev zarok, çend hev ev. Ji em ê bêjin çend zarokên we hene, jê resmî de em ê bêjin combien d'enfants est-ce que vous avez? Eva formekî ye. Eva piçekî zehmet e. Lê ya rehet çi ye? Vous avez combien d'enfants? Enî mîna wê ta combien d'enfants? Em ê tayê rakin, vous avez danin, vous avez combien d'enfants? Xilas. Çend zarokên we hene? Vous avez combien d'enfants? Okay. Çend zarokên we hene? Çend zarokên we hene? Vous avez combien d'enfants? Mamosta eyo dîş te gote çambî eyo dirêj. Ya dirêj combien? D'enfants est-ce que vous avez? Combien d'enfants est-ce que vous avez? Ana ez ê bêjim ez û em bêjin ez û Emrah qise dikin. Em behsa hevalên xwe dikin. Du hev hevalên me hene zewicî ne. Jin û mêrek. Em dibêjin ez ji Emrah dipirsim ya dibêjin Emrah çend hev zarokê wana heye? Ez ê çawa bêjim çend hev zarokê wana heye? Emrah em ê çawa bêjin? Ez mamoste. Erê. Çend hev zarekê wana hene were? Erê. Son combien d'enfants? Cardin bêje? Son combien d'enfants? Ils Ils ont mamoste. Combien ils ont d'enfants? Em bêjin ils ont combien d'enfants? Çêtir e. Ils ont combien d'enfants? Voilà, ils ont combien d'enfants? Berê xwe bidinê me nivîsî. Ils ont combien d'enfants? Mamoste ez Kurdî vous il tev ev dikim hinek. Ku tu Kurdî tev ev kî tu tu Fransî jî tev ev kî. Ez Kurdî. Nîskî hev in sankî ya. Ewna ewana ne were. Ewana. De baş guhdarî bikin cim'et gava ku ez dibêjim em ha wisa cümle ji we re nabêjim. Ez tiştekî sehnekî dînim ber çavê we ne wisa. De min got min got ez û Emra em hevalê hev in min hewqa açiqlame kir xwe te jî razî yanî îdî neheqiyê jî li me nekin ha. Baş guhê xwe bidin. Okey, Hesen dengê me tê te? Belê. Ana, ez û Hesen em fesadiyê dikin. Okey, em behsa Mîrhan û Fesî dikin. Baş e, ez ji Hesen ez ji Hesen dipirsim. Ez dibêjim ew e çend parê wana heye. Ez behsa Fesî û ew ê dikim, Mîran dikim. Ez dibêjim çend parê wana heye. Hesen kerem ke, em ê çawa bêjin? Ils ont combien l'argent? Combien d'argent? D'argent. Voilà. Combien de argent? Super. Bravo. Ils ont combien d'argent? Ils ont combien d'argent? Yani min çi got? Te got ewan çend porê wana heye? Aynen. Çend parê wana heye? Çi qas perê wana heye? Qas perê. Em viya hîn nebûbûna cemet eva tiştekî nû ye baş guhê xwe bidinê. Ils ont em heta niha hîn nebûne. Qasî ku tê bîra min hînî we nekiriye. Tabii. Heke nivîsî viya? Em westiyan em derbas me derbas jî kir yanî me deqa xwe derbas jî kir em ê 15 deqe navberê bidin. Em ê piştî 15 deqe ser dewam bikin. Bila cemaet binivîsîne. Hevala Ferhat ez dikarim ji te tiştek bipirsim. Kerem ke. Ew kurmancî te nivîsê ewî ye wî em dibêjin ye wî yani Aynı tişt. Aynı tişt. Yê wî heye. Aynı tişt. Na ya ewî ewî yani ew şûne hûn dijîn so dibêjin erê kurmancî ew sana. Ya kurmancî Ame wisa ye. Ame wisa ye. Em nabêjin ê wî heye, em bêjin ê wî heye. Ê wî. Aha. Em ye wî dibêjin. Yove. Yove. Di kurmancî de gava ku tiştekî binê cinsi di kurmancî de cinsiyet heye. Ku tiştekî nêr be em bijin yê wî. Ku nêr be em bijin ya wî. Ya wî. Mesela em bêjin ku em bêjin em behsa ew ê bikin em behsa berfê bikin em ê bêjin ev ya berfê ye ya berfê ye ku em behsa ev em ê bêjin eva yê fesî ye zanî ana gorî ew ê diguhere. Ji xwe em ê behsa van hê pirtir bikin. Ana heta vira heta vira. We fehm kir tiştê ku min ji we re got. Erê. Bele mamoste. Okay. Ji xwe du tişt tenê hebû. Em ana navbera xwe bidin 15 deqe. Paşê em ê dersa xwe ya dawî çêkin. Baş e. Baş. Ebiyan. Ciao. Ebiyan.